Silav û rêz bînere têja û xweş TV. Bernameyê le dûre we wekî her car dê rabîn dîwana xwe şarîn û dest pê kên. Swîd. Ew kesên li Ewropa dijîn nûke jiyan ya li ber me berze wî û ya berovajî lê hatî. Em nizanê ka dê vê ca berê me kefte çi rêkê û di çi bi serê me yê li Ewropayê. Bo nimûne, di mêjûya Swîd de ev e bima wê çendîn salan e tişt hosa giran nebûye û heger ev tişt tê henê carekî jî çêbîtin ew berî 20 30 sala bûye. Lê nûke em dibînîn ne bes em Kurd yan Ereb yan ew penaberê li vêrê dijîn yê gazinda dikin, Swîdiyê gazinda dikin, Swîdî bi xwe xwedanê vî welatî yê gazinda dikin. Bo nimûne, babetê me yê ev care di ser giraniya Karebê bît. Kareb wesa giran bûy xelek hemiyê gazinda dikin. Gelek kompaniyên gelek gelek mezin ev rikê li Swîdê yê hewl didin û yê dibêjin eger wisa bît em di kompaniyê xwe û kargehê xwe girîn bo me dest nadet. Da bo hewe hêşta nêzîk û baştir diyar bikin. Kareb wesa giran bûye eger par sala çûyî Bo nimûne dibêjin te sed dolar dan, ev sale tu dê 200 û 300 dolara dey. Anku du qat û sê qat. Weko restorant û cihên kara eger sala çûyî 600 dolar û 700 dolar dabin, ev sale 1500 û 2000 a didin. Min hizir dikir tinê Swîdya welê hatî û karepiya giran bûy. Lê nexêr, ez dibînim Belcîka, Holanda, Almanya, Swîd, Danîmark, Fînlanda hemiyê gazinda dikin û li hemî welata kare bi gelek gelek ya giran bûy. Vêca heke tu zivistanê di van bibînî, tu nizanî tu dê çend karebê serif kî. Vê tu bibînî da tu bizanî karebê çend kartêkirineka mezin ev rike li ser wan mala heye ew malên li Swîd û va welata dijîn. Li Swîdê li bajêrê Göteborgî an ku bi îngilîzî dibêjinê Gothenburg. Hindek kes me divêtin em çavpêkeftinê pê bikin wekû belge ku bi rastî jî karebê kartêkirin li wan û karê wan kirbîtin. Ev kes hîn dibînin navê wî Hemîd e. Hemîd karê sertiraşiyê dike. Lê dîwana min û Hemîdî gelek germ bû û Hemîdî hindek tişt gotin bi rastî jî Rastiya Ewropa di gotinê wî de hebû. Eva ya kare be ezekê ya nivîsayê vêre 2019 300. Hemîd xudan projeyek e. Projê wî ne gelek gelekê mezin e ku hîn hizir dikin milyoner e. Lê projeyekê heye weke ku kurdek li Swîdê bêjin Swîd gelek gelek bû bû mesela sehra, bû mesela karebê, bû mesela tişt giraniyê gelek ya giran bû. Erê wela xala ve çend sal e Berê çend sala gelek ercan bû. Bes eve sê çar sal yanî hemî tiştê bilin bî ameten am. Ne bes kar e hemî tişt. Û ratib çi lê hatîne? Wekî xwe ne. Ratib her wekî xwe. Wekî xwe ne. Gelek baş e. Bo nimûne hîn wekû pro xudanê proja Kurd di me vir gel derveyê welat taybet li Swîdê. Swîd ji ber çi welê hat? Xwedê ez bijme te eve çar sal welê hatiye ji ber muşkila Rûsya îhtîmal e gel Ewropa. Rûsya girtî gaz. Dema ev tişt muşkila çêbî. Kare bûye çend qat? 80 sedî ya zêde bî. Pisyara şên va pisyara şên. Wala ez navê birayê min gelek baş e. Ez ku wan Kurda digeriyim ew Kurd in ku tiraz bin digel bînerên me ev ê nûke li Kurdistanê. Dayim zanin ka xweşiya Ewropa her ew xweşî maye ve berî çend sala cara dibêjin xêra tu çend sal li vir dijî? Teqrîben 18 20 sal. Baş e kurt û kurmanc. Ew xêra di Ewropa de berî 20 sala. Belê. Nûke ew xêr maye? Evet tiştek nemaye. Belê şahkare bi min 600 da. Na şeş nêzîkî şêst heftê dolar. Belê. Nûke ez 350 dolar didim. Nûke 350. 350 dolar didim. Eva te 600 berî çendê bû? Eva 6 Berî du sala bû. Berî du sala 6 dolar bû. 6 dolar min da. Nûke bû 300 û 306 dolar ez dem û hincera 350 hincera 300. Û dibêjin heyveka dî du heyvê dî hiş giran. Ew debile dibît. Dibite 600 Erê wala. 700. İhtimale dibite 700 dolar jî. Min 800 me hezara. Ez bêjim di par deme te bideyim. Mana. Gelek spas. Serê te çekem. Ez zor spas. Zor spas. Ev rîçe Gelek Hemîd sağ ol. em Kurdî tu wekî te digeriyên. Belê, xwe Da kombînerê me bizanin. Nexweşiyên Ewropa. Yani Ewropa can e. Ha. Ya can e. Çav. العفو xwe xwe bite bêjim. Avrupa xwe daye. Rastî bite bêjim. Ew ê têne berê em wêrê bûyîn trênîştî bûn mala xwe bûyîn. Ew ê têne wêrê methene. Dayîn te xarê ez li Ewropa. Mana Ez li xaric. Ez li xaric hemiya sehkenevî diçime xaric. Xwedê ez geşt me Yunan ez peşiman bûm. Min zanî xwe daye. Hatina berî 20 sala me hemiya harî xêzanên xwe dikirin Kurdistanê û ev endeka neyê baş bû. Cextê me 100 dolar 200 dolar firê dikirin. Me ti ser xwe Ew dirist e. Ey bu numune li vê rê nem nagihîne ser heyvê. Erê Wele hatî. Hema bes fatura dişta deyn. Wextê ez hatîm dolar bi 650 bû. Ê nûke dolar bi 1150 ye. 150 yani debil. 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 Û kare bija ba debil. Debil debilek dikare. Kare berê sala 2021 kare çilo çenda bû? 43 ya bû, 43 ya bû. Nûke ya bûye 81. 81 point ne. Point ne. Gelek insan. Yani te bêj meqsedim kare bi heyvane 900 dolar me dan 800 dolar, 700 dolar. Swêdî bi xwe jî ber niyasin kare bêm karnayên gelek şemal ka bi kar. Belê. Nûke Swêdî yên degel menteqe bajêra kare bê îstixdam naket. Gelek e. Çimkî ew ê bajêra ne xanî tu merkezî ne. Yani lazim ew kare bê de tedfîê bide tişta bide. Bes xanî me nûke merkezî ne. Hemî germ û sar pê ve têt. Swîd ya berniya seb xaniyê dikevin. Enî xaniyê tu wan axirê sala şêsta û çila û pênciya ne. Ew germkirina xaniyê vêrê geleka giring e. Ew germkirin ya xaniyê dikevin li ser hisêba xwedana ne. Ev vê modelê dinî ya avê ez bêjinê. Ava ver, ava sar û ava tazî. Ew ya çilê hatî ew belaş e ser bînayetî hesab. Belê. Rica pa mal mexra bo nimûne ew şiqa ew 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 şiqa ez tê ve Sala 1940 û tiştekî ye çêkirî. Belê e. Henî a kare be ew. Kare be erê. Hemî kare be. Hindek kes hene bo nimûne heyva şeş û heft diçine Kurdistanê pop şeş heyva şûl kirî parê di berîkê de. Naçin diriz diyar bikin ka Ewropa çawa ye. Ne bo kesî nabêjin Ewropa çawa ye. Mana ez çi bûm? Hemî dibêjin me tu bûş me nabeyt. Baba Ewropa wekî berê nîne. Ewropa hemî direw xwedea ye. Ne jî kesî bînî. Ne. Çunki ne jî kesî bînî. Heke ez şêm jî bînim. Dî te belasê serê min. Heta hetayê dê deynê Heta hetayê lazim e tu arbê sêvera wî iskata wî bidey maaşê wî bidey xanî wî bidey tiştê wî bidey. Ya şiya hema sehl hema sibayê dê me vêre û digel te jîm. Baş e bo nimûne destpêka hîn hatine Ewropa çi tişt bo we diyar bû? Te çi tişt dît bû te gelekî ciyawaz? Wextê ez hatime Yunan bûm min zanî Ewropa xwedea ye hema rastî. Têne wêre Kurdistanê medha dikin piyekî ser piyekî eza siyarê tajût. Wextê ez hatime Swîd min zanî ev cemaeta ez wat niyasim. Şûlê pîzeriyê dikin saet dehê. Û neytwane, ne û neytwane. Amilin, amilin. Dehê spêdê heta dehê dehê şevê salakê dê şûl ket yalla şê seferekê biket. Di sefereyê ketin dişte Kurdistanê jî hemî tişta ket. Bes em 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 ji bîr nekin. Em behsî xira nakin. Ne ne behsî xira nakin. Em behsî xira jî nakin. Ne ne. Hindek me dîtîn. Bes hindek jî bu nimûne mêjê hatine bêre destpêka salat nota. Ewan camêra bi xwe tiştekî kirî. Eway bi xwe kirî Kurdistan ke xanek kirî yan tiştekî kirî bes hiç teyse sosyalê. Sosyal wek xwe dan diket. Dikirin. Ha. Sosyal çi ye? Sosyala çi harîkariya beşerî diket te vere du sala medresê dixît. Ew ê neşê şol ket neşê bîlge diçît xînît di maaşî denê maaşî xanî wî maaşî biçîkit wî denê hemî pêk ve daşêt xwe birêve dibet heta luxetî bizanît. Bes ne ew maaşê tu şi pareyê lêk dê. Ne tu neşî lêk. Ha ha aha bi zor geyne 25 serê heyvê serê heyvê dey. Hema nan û zik. Hema nan û zik e defa. Wallah wisa nîne. Wallah wisa nîne. Erê wallah. Eve eve çend ez vê eve şev rojê em şûl dikeyn. û bi zor vê re diye. Erê wallah. Şev roja şûl ke hêve hêve yalla tu bi şey îcaret xwe bidê têşet xwe bidê. Ar bi sêverê ye. Kare bi înternete av e. Zikata vê re çend e? Wisa tê te diyarkirin ya weş hemiya bi kêmtir e jî. Kêmtir e. Ne bila pitir e ya me. Ya sitraşxana. 25 sede ye. Hîn den. Em deyn. Çünkü temînê hîn den. Temînê deyn û ya amila jî deyn. Erê. Iskata we jî deyn, darîba we jî deyn. Ya karebê deyn, ya înternetê deyn. Hemî gelek tişt in. Pa çi tiyê te rastî jî. Xwedê hema bi we şol dikin hema rastî. Bêjin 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 çil şêst sadê bi wan û çil sadê bû te. De de em iskatê deyn, iskata adî hemî dewlet iskatê deyn. Bes ar bi sêverê çi ar bi sêverê? Ew çi? Ew xawe ye. Ew çi? Xawe. Bibûre ez hûn nêzanim Bi erebî dibêjin xawa ez xawê ji te weldigirim. Ar bi sêverê teqrîben hêcekî 600 700 dolar ye hikmet welgirî tê ji her xudanê dikana. Ji ser nefer her nefer 700 dolar ev bêjinê xawa. Xawa Ev ama te şemî weldigir. Û te divê te nevedê dey. Te divê te nevedê te nedey korona fodine. Ew ev kesên dibînin navê wî Ridwan e, xelkê Zaxo ye. Ridwan restoranteka biçûk ya heye lê bi rastî jî karê mezin e. Em dê vê pisyarê ji Ridwanê bikin. Ridwan kareb çi lê hatiye, sîk çi lê hatiye, bazarê Ewropa ev rûke çawa ye, çawa nîne, tiştê hewe giran bûye yan giran nebûye? Xwedê rêjeka berçav ya giranbî bi rastî. Heger mesela em berawird kîn ber salê borî berî du sal e. Teqrîben 4500 kehreba vêrê tat. 4500 bine 450 dolar. Teqrîben, teqrîben. Bes nûke zêdebîna wê nêzîkî 6500 yanî wate 2000 Koronê zêdetirê lê hatîn ya berî du sal e. Ev hêşta zivistan nehatiye vê ca? Hêşta nehatiye. Îhtîmal ev ca zivistan dibêtin mesela tiştê taletê di germê û germker û wan em zêdetir hildikîn îhtîmal e xwe li 300 a jî bidetin. Jiyana Ewropa wekû tişt kelûpel jî gelekî giran bûye. Bo nimûnek te pîzariyekê hey penîr giran bûye, wel xelkî hatiye û maaş her wekî xwe. Penîr rast bêjî giran bî ne bes penîr hemî tiştê giran bî. Yanî em şên bêjîn nêzîkî 10 bo heta sih sedê vija gele tiştê hindeka dibêjîn 5 sedê tiştê çûy ser giranî hindeka dehê çûy ser hindeka pazdehê çûy ser. Penîr berî saleke bi 42 krona min dikirî. 42 krona wate nêzîkî 4 dolara. Berî salekê. Berî saleke. Nûke Ez bi 68 krona dikirim. Wate 6 dolar û 80 senta teqrîben nûke ez dikirim. Of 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 of. Û bo agedarê jî yani mitatîn agedarkirinê rexê grosîsta ve vê cimleçiya ve ya gotiye me heyva bêtin îhtîmala nizbeka dî jî biçite ser. Yani wate dê xwe not krona detin 9 dolara detin kêlowa penîrî. Û ev bi xwe bi çara bû. Ev bi xwe bi çara bû. Ev bi xwe çara bû. Kompaniyên gelek mezin kak Ridwan jî zanîtin. Kompaniyên here mezin. Ev rûke li Swîdê, li Ewropayê hewl didin kompanî xwe bigirin. Ku taybet kargeh. Belê. Hewl didin ku wan kargeh bêne girtin. Bijin xulas em neşin şûlkê. Ew xwe gelek kargehê heyîn nûke ya li kêmê dayî gelek. Heta nûke nehatîne girtinê wekî bi rêjeka ber çav tu bê hatî hema qepat kiribîtin. Bes teqrîben yê tu welê hatîn yanî bête sergirtinê nûke. Bo nimûne berî demê koronayê de heta berî saleke jî bi çekê dewletê harîkariya van kompanya kir ku nekevin neçine konkujê yanî îflasê nekin. Konkuj miflisî ye. Miflisî ye belê îflasê. Heta nûke welê nehatîne. Bes heke vî destûdarî bîtin berdewam bîtin ez bawer im gelek forêtagê biçîk yanî wekî şerîke û wekî kompaniyê mezin dê îflasê kin. Ewropa berî 20 sala wî û nûke cudahiya wê çi bû? Cudaya wê gelek bû. Eger tu bêjî mesela er meaş wekî êk in. Berî 20 sal e û berî 10 sal e û berî 15 sal e wekî êk in û tişt erzantir bî. Yanî ferqiya wê eger tu bêjî meaşê te 20 hezar bo 25 hezar krona bîtin ê 5000 heta 10,000 heke tu çend mesrefê bikey têra te dikir bes nûke ew têra te naket. Kehreb giran bî. Gelek şerîke vê gavê li vêrê dest pê dikin. Berî nûke mesela avê û kehrebê li gel kiriyê bûn. Bes nûke ew jî li gel nîne. Av av ya cuda têt, kehreba cuda têtin, xwarinê giran bûn. Hemî tiştê giran bî û ew meaşe her wek xwe dimayn. Berhindê yanî xelkekî bêzar bû ji vî wez'î rastî. Kurd gelek vî bajêrî dijîn. Youtuberî. Belê. Tu bi xwe gulî. Belê. Xelkê Zaxoyê. Ez gulî me û ez serkî Besîlî me belê. Serkî Besîlî. Belê. Hey maşallah. Gelek baş e. Taybet vêrê Kurdê me xwe bi çi ve mijî dikin? Hemî jî xwedan projeyê ne, hindek karmend in, hindek ciha kar dikin. Belê. Yanî halê xira jî ev e? Xwedê ev ê xwedan dikan û bijîn metam û ew tişte teqrîben yê hemî ew e. Hemî yê di vî ew ê de. Hemî jî gazinda dikin. Her çiyê tu biçê dev Bo ne bes Kurd, Swêdî jî Hemî hemî hemî. Meselen Swêdî me yê teyînê di mişteriyê di me têne dev me bi xwe bi xwe gazindê dikin. Bo nimûne ev e min bi xwe bi xwe ev e sê cara di xîlalê sê heyva de min mîniyê dikanê guherî û min wezع nekir. Her carê 10,000 mîniya ez çê dikem û ez tavêjim. Her fetreyekê giran bît. Em neşênin li dîf wî mîniyê kevin biçîn. Em giran dikîn. Em ê mîniyê dî tavêjîn. Her car. Ev nûke dumayê ke. Ev jî min a çekirî bijane Allah yalem. Belkî girantir lê be. Ridwan gelek spas bû te. Silav bo heval û xêzana wî jî hemiya. Yê li vêrê jî û yê li Kurdistanê jî. Gulî gelek vêrê dijîn. Gelek gelek gelek. Nêzîkê 6 7 mal Kurdan bes li vêrê hene. Çî mala te ema bes eger em rêjayê di gulî ya hesab kên îhtîmal e 100 mala 200 heta 300 mala li vêrê heyîn. Lama bijin gul gulek gulî bêrgî ne Gothenburg. Taybetî yê vat vê herê. Bijim ne ku vêrê bajî bijine Gothenburg. An ku Göteborg. Ez bijim gulî gulî bêrge. Gulî bêrge. Gelek baş e spas ba. Lê babetekî dî gelekî giring her di nava vî bernameyê de. Em dirabîn kesekî gerîn ku ew kes dikevin de li Ewropa jiya bîtin taybet li Swîd. Dema ew hatîn berî 20 sala û 25 sala û 30 sala. Cudahiya wan sala digel van sala li Ewropa ya çawa ye û çawa nîne. Mam Selam Germavî yek ji maqêlên me ye û dikevin da li vêrê ye, ev dê bi me behsa Ewropa ketin, erê Ewropa ya berî 20 sala û nûke. Mamê Selam ma wekî êk e. Mam Selam. Belê. Ev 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 ê dinya çilmek e, car em ê li Êkodol Duhokê dibînîn û car vêrê. Kî lê xweştir e ez qurban. Xwedî xweşiya wê ya bo Duhokê geleka xweş e. Sabirtir e. Bo sabirtir e. Mirovê sabir e. Mirov mirovê xwe dibîne, ten hevalê xwe dî biraderê xwe tînin. Ê em li vêrê teqrîben bêje xerîbiyek e. Û vêrê jî Heta tu yekî yekî bînî ew jî şol pê divên. pê şol pê divê. Lazim e mirov mew'ida wergirî. Rojekî telefonê bo bike bêje ba bêje Filan rojê Filan çawa ye? rojê dê çawa ne dê ye def me naye def me berê wisa nebû. Berê wextê fete ev hatîne vêrê. Erê. Berê gelek xweştir bû. Rastî. Baş em bo min gelek ya giring e. Taybet kesên wekî te ku temenê hewe maqîlê me li derveyê Kurdistanê an ku li Ewropa ev rike sebra hewe li vara têt bo nimûne jiyana hewe ya çawa ye li vara? Xwedê bo sabrê sebra me berê gelek xweş bû. Bes piştî vê koronê em bê serûber kirî. Û şerê Ukrayna Û şerê Ukrayna hatî giraniya ke ketiye di bajêrî de û. Ew çi mesela vê giranî ye? Gotî önike bo nimûne gelek restorantên me Kurda hene bo nimûne ser tiraj vêrê kar dikin hemî gazinda dikin ya ez qurban. Birmanê gazinda dikin hemî tişt giran bû. Yanî vê gavkê Xudan besê xeberî dî çî kîloyeka tamatê kirî. Kîloya tamatê çû 20 korona 25 30 korona. Berê çendî wextî newlî Berê tu erzan bû 10 korona 15 korona bû. Ê vê gavkê gelek giran bû. Şol emî yê yê giran bû. Ya piştî ev şere çî weliyê Ukrayna tişt hemî gelek giran kir. Tişt xira girantir def min berê berî 10 sala 20 sala pitir 25 sala Kurdin vêrê Dabînî komaleka hey an çayxaneka hey yan ji cihekê çend tirîn nexwarê. Ew jî nema. Belê ma belê ava we komala me bû. Komala Kurda. Komala Kurda bû. Em hemî teqrîben saet şeş heft em hemî hatine vê rîş nexwarê bi xwe pêk ve sohbet me kir. Heta teqrîben saet 11 12 dehê. De herekî deşta mala xwe. Xweş bû, gelek xweş bû. Vê gavkê nemaye. Ya may komaleka ma ya dîr e, gelek em ê tişta me naçine. Em de şeba... Emrê ewe naçine. Naçine. Cihêl çin. Ev cihêl çin. Ev şebab ev hinde carê çin. Bes piçekê ya dîr e. Eker ve ku dî xweş e. Sabra me berê gelek xweştir ta ji vê gavkê. Bêjin ew xêra Ewropa de ye berî 20 sala lûke ew xêr tê de nemaye. Xêr tê de nemaye. Berê geleka xweş bû. Bij bete vê gavkê jî teqrîben nemaye ji te berê. Berê hemî xweşî bû, hevalî bû, biraderî bû. Em şayên harî kariyayê Kurdistanê jî bikin. Harî Kurdistanê bikin. Me gelek cara misada Kurdistanê dikir. Ê vê gavkê hemî bo giranî vêrê jî em neşên vê gavkê teqrîben. Em neşên xwe bi xwe dan bikin. Em neşên xwe bi xwe dan bikin. Gelek baş ez û mamê min selam hatin ji hov e. Me dareka sêvê dît. Sêvê tu wara xir ket bûn û xir rizî bûn. Gotî dî kerem ke kes ne sêvê diva. Kes ne jî sêvê diva. Ya kê mirov e vara mirov gelek vara nîne. Zanî من vê gavkê herî kê ser şolê xwe. Yê batal bî bes xebrê batal e. Weko dî ev ê herî kê ser şolê xwe. Şolê xwe Berê spêdê çin? Berê spêdê çin lenê hindek eyalê xwe nabînin. Podê spêdê çin bira dê deve eyalê we nivistiye. Odê deve eyalê nivistiye. Spêdê rabî deve dişte ve. Eve her nivistîne. Her nivistîne. Ey wala bi zehmet e ez qurban. Gelek keyfa min hat. Mama min ê ji wan Kurdit me ye ku dikevin dal vî bajêrî jayîna û hatine Ewropa. Lê ya xweş e dema em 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 kesekî wekî wî dibînin û bo me hende tişta diyar biketin ku Ewropa dengê diholê ji dîrê xweş e. Belê. Ez bi we dibêjim. Doskî we dibêjim. Dengê diholê ji dîrê xweş e. Yanî Ewropa wextekî ya bi xêr bû. Ev ê dikevin hatin eyalet wal vara mezin bûyîn. Bo tiştekî kirî. Bira berê eyalê me hemî dev me bû, bi sabir bû, xweş bû, sabret me tadin. Vê gavkê herê kê jinîna çû, kiç çû, kur çû. Em ê ma bi tenê vê gavkê. Cema tu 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 cara bijin me tam min sabra xwe ê ku tu bînin. Muşkila we ye. Elhamdülillah. Wî demî Geleka bo nimûne ev salet nota hatîn û zarokê tu mezin bûyîn û kulîja xandîn wan tiştek kir. Bes ev ê nîka nûket hên hewa bi zehmet e. Yanî walla geleka bi zehmet e. Tê dikevne kempa bê îqame. Bira me wat bijîn em bijîn çi mirovê me be hevalê me be em bijîn baba xwedî vê gavkê nemaye ji te berê. Neyên. Îqame nemaye neyên. Bawer ke heke tu bê miîşetê ew dê Kurdistan xweştir e. Bica me têşîn payê çi dikin wêrî. Payê çi dikin wêrî. Payê boş nayê neve. Babo ne em waratê neve teqrîben 20 sala 25 sala min li vara. Ê me pê xweş em vê gavkê bizevirîne Kurdistana xwe. Erê dê. Kurdistana me xweştir e vê gavkê. Bes bica ez qurban tu biçe dormandorê koçkê wa wa sîka wa bazara çend sabra tu xwedê. Qebrê çîne qesrê çîne ew diya. Va derketinê em bi xwe derdiketîn geleka xweş bû. Ê vê gavkê bira bêje eyalî wer da biçîne Kurdistanê nayên. Ê tu vara mezin bû. Ev li vara mezin bû kes nayêne Kurdistanê. Heke em çîn jî em xwe dê zivirîne ve bes. Em di her çîn. Em di her çîn. Li kengê çîn. Di her çîn înşallah. Xwedê ava ke. Biner Têja û Xweş TV aha program dê bi dimayê ketin. Li hemî programên me yên çûyî de rastiya Ewropa me bi hev diyar kiriye. Hinde cara di behsî xweşiyê di wê keyn, lê bi rastî jî nexweşiyê di wê ev rûke pitirin ji xweşiyên wê. Bername bi dumayîk hat, ka bername dibêt dê me çi babet hebin û dê gengeşa me li ser çi bît. Bî min şad.